اما استودیو عثمان اوجلان سیاست مدار کرد گوی دمی رولکویا گلکی مزن ده ناوا پکیکی ده بو یکی سرکردین پکیکی بو بخیراتی که عثمان پیشتی 21 سالان جاره کدن او ریکفتن ده روژوی ده پریس کنفرانسا پوتین و اردوغان دل موسکو هات روژوی چی او ریکفتن؟ یعنی زرارا روژ آوای کرسانی دوی ریکفتن ده نها چیه؟ نها قدر سوری روژوی کردستان دخوازن نقطه لیدینن yani edini bigejne encameki tevayı. Anjiboyuji Türkiye dahaziye koyana, Amerika dahaziye koyana, Rusya dahaziye koyana. Naha Türkiye ha hezeki serekey ser meze dizane. Jiboyuji hemce Amerika hemce Rusya dahaze ku Suriye teslim avi bikin. Yani edini kadara Suriye bir dest Türkiye davet. O vijî dematîne zaman Türkiye hin hêz destayene. Li Sûriye bi taybetî jî li İdlib pirsgirêkên gewretên jiyan kirin. Ev manga dumayê da hemû İdlib kete destî El Nusra. Heyatel Tehrîrul Şam. Bi wî navî kete dest hêzên İslamî tundrev. Türkiye ve Rusya ra dibêje ku ya te daxwaziye me qebûl bikî yan jî ez ê pêş hêzên İslamî vebikim ê Sûriye bikin bi dest xaxînin. Ev bikin Li Türkiye Cebhet-i Nusra weke rêkxistineke terorîst binav kir. Türkiye bi gotin terorîst dizane lê bi rastî jî wek hevalbendekî xwe bikartîne û hemû kate da bikartîne. Rusya çavê xwe ji hêzê İslamî tirsiyane. Katî li Afganistanê bûn. Katî ki bi Çeçenistan ra şer kirin, çavên Rusya şikestiye. Ev dibêje ku ez cardim bi İslamiye re bême rûbirû, ev li Sûriye be jî ez ê têk biçim. Sûriye dibe Afganistan'a duemîn, yan jî Çeçenistan'a duemîn, ji bo wî jî tehdîdên Tirkiye bi rêkê İslamiye li ser Rusya encam dide û neko ev siyaset dike Vladimir Putin bi rengekî serê xwe ji Türkiye re nizim dike. Piştgiriya rêkeftina Ji tirsê İslamiye re dike. Kak Osman teşekkür ederim. Mesela dubxwe di wê demê de duwan salan da bû yek ji berpirsên PKK'yên gelekî bilind bûyî PKK li Sûriyê tune. Wê demê serokê PKK li Sûriyê bû, kadrên PKK li Sûriyê bûn, kampên PKK hebûn Libnanê û li Şamêlê niha ew neman. Yani sebep çi ye? Yani ew rêkeftin ji bo şerê li dijî PKK hatibû imza kirin. Lê PKK nemaye. Lê em bêjin potansiyelekî Kurd e. Kurdên Rojavayê Kurdistan hemû katî piştgirî de bi zava netewiyê Kurd. Piştgirî ji bo Bakur kiriye, piştgirî ji bo Başûr kiriye. Yani ki Kurdekî çavî serê xalde ji bo Kurdistana azad piştgiriya xelkî Rojava Kurdistan li gel wî bîye. Yani potansiyela ku îro dixwazin tasfiye bikin ne PKK'ye. Ev welatparazî, ev niştimanperweriya xelkî Rojavayê Kurdistanê dixwazin wî tunê bikin. Ji bo wî Türkiye dibêje mutabaqata Adana'da digot pêwîst e ku PKK derbikeve. Rast e. Resmî PKK îsta li Rojava niye. Kurdên niştimanperwer ne, Kurdên welatparêz ne. Türkiye dibê welatparêzên li rojalata li Rojavayê Kurdistan derk. Evaya bi sed hezaran e. Türk dibêjin ku li xweşiya min naçe li dijî min hemû Kurda derkin. Yani Türkiye di noktayekî wisa de ku li va alî cîhanê be jî Kurdekî ji bo azadiya Kurd biaxife divê rê bidin ez biçim serê wî jêkim ji wicudî bê bikim bavê ji maliyekî. Türkiye siyasetekî wisa dibe. Eger ev rêkeftin pêk were, mesela rêkeftinê de hatiye 5 kilometre, ku 5 kilometre bin jî piranî xeta sînorîya Rojavayê Kurdistanê dî dest Kurdan diçe? Yani ku ev rêkeftin pêk be Kurd li Sûriye name. Yani li dijî hebûna Kurd e ev peymana Adana. Peymana teslimbûna Bişar Esad'a boy Türkiye
O kumru ve ki teslim bu işi çi dokazi vidike. O jivi maddeyi vi peymani yek şey ev buku ve işte valiye ki Türkiye biçe Suriye u legal cigire ki evna Suriye idare bikin. Beşar boy ku teslim ne ke ev bu yer hatne serivi. Adı kateki zor lavazde o Türkiye Rusya dokazad ve haydi Suriye teslimi Kurd bike. divê çi bikin kak Osman yani niha rew Kurd bi rastî di nava yani di nava hesin û agirdane divê Kurd çi bikin ji bo ku vê xeterê Na gelê Kurd ji hemû kata bi quwettir e. Şiyarbûnekî mezin e. Xelkî Kurd hemû şiyar. Yê mixabin siyaseta Kurd jî di xetmandinekî pir mezin e. Tu ku devî kîja nêzîvekî dijîtiyayî din dike. Wek din hemû tiştî jî bir dikin û dijîtiya hev dikin. Pêwîst e vî dijîtiyî bitne aliyekî. Em ê enekese. Serokê wî, qawadirê wî tevî bûne pispor e. Li dijî desthilatiya PYD biaxivin. PYD tu bikujî tawîzekî biçûk nade. Yahut birayê tê tawîzê bide Kurd. Lehvatin, diyalog bi tawîza dibe. PYD dibe ez dikanim ev welatî wek Efrîn teslimî Tirka bikim lê ez zerre tawîz nadim enekese. Her du alî jî ez dikanim bêjim di nav zîletekî xerab dane, nav xıyanetê dane pêwîst e. giran Ji her du aliyê ji her du aliyê re dibêjim. gotineke giran e Ez dibêjim ku boy ku zor fikirî me va bi mehanin bi rojanên xewê me Kurdan nîne. Ha em dibên ev şevkatin Kobaniye çûn Qamişliye dîsa bi sed hezaran Kurd ji cîxa bibin û dîsa Kurdê birçî be. Kurdê bêtalan kirin, namus dest Kurd biçe. Di rewşekî bide, yekî di vî rewşî de ku navxada peymana neke Kurd niye, ez Kurd qebûl nakim. Hîn pêştir jî diçim. Kurditiya her mû kesî gerek ku em Kurd mihkeme bikin. Enekese em Kurditiya te jî PYD em Kurditiya te jî ev dikin. Muhasebe dikin. Hûn çend Kurdin. Hûn çi wextî bibin Kurd û bêne ser rast. gelek spas siyaset medarê Kurd Osman Öcalan mîvanê zor spas. Ez spas.